Di serdana xwe de roja Sêşemê çarê Sibata 2025 an ji bo Enqereyê, Serokê Qonaxa Veguhêza Sûriyê Ehmed Şerع li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan civiya. Di çarçoveya vê serdanê de El Şerع hejmarek ji mijaran li gel Erdogan gotûbêj kir. Ötürü tekrar tebrik ediyorum. Lêkoler ji Navenda Ferata Lêkolînan Welîd Çolî ji Tora Medyayî ya Rûdawê re behsa vê serdanê û mijarên wê dike. Baweriya min Tirkiye yanî wek xalên sereke li cem wê nahabûn derbarî Sûriyê de yek jê got karibe yanî li gorî ku bela bû Tirkiye karibe bargehnî eskerî berfireh di hundirê Sûriyê de çêke zêdeyî wê nake karibe meselen yanî heta artêşa Sûriyê jî têxibin bandora xwe de a paşerojê zêdeyî wê nake got yanî hêza xwe û a yanî a Şamê Got bike yek û şerên Bakur Rojhilatê Sûriyê şerê Kurda û şerê Qesedê bike. Ev armanca sereke bû. Lê tevî wilo jî Serokkomarê Tirkiyê Erdogan evana giş zelal nekirin bi rengekî eşkere jî negot yanî heta got gog em hêza xwe bikin yek û em şerê trolê bi giştî bikin û li cem me di baweriya me de trol li cem Tirkiyê a yekemîn Kurd in û hêzên Kurdan in. Temaslarımızın inşallah daha da Di konferansa rojnamevanî de Erdogan ragihand ku wan behsa rewşa Bakurê Rojhilatê Sûriyê kir û diyar kir ku wê hevahengiya wan li gel desthilatdarên nû yên Sûriyê hebe û dê hevbeşiya stratejî di navbera her du welatan de dirust bikin. Şerh nebûyî rengê ku yanî Erdogan diyar dikir, nebûyî rengî yanî nerîna xwe da. Heta ku em karibin alîkarîkê vevdûr bikin ser asta aborî, ser asta civakî û ser asta çandî bêtir li ser vê û ser eleqatê stratejîk û ser vê asasî ava bikin. Lê milên ewlekarî û milê leşkerî ew milaya bi rastî nanî ser zimanê xwe ve tiştekî erênî em lê dinerin yanî. Ya din Yanî heta di yanî mesela Bakur Rojhilatê Sûriyê gog anî ser ziman bi rengekî wek pirsgirêkek li pêşerojê de pêşiya Sûriyê giştî yî yanî ew xwe dibînin gog çareserîkê jêr bibînin ne bi wî rengê dijîtiyê û ne bi rengê gog tedî gef bi rengekî gog gef bide herêmê ya jî yanî bi rastî ev tiştî wek dibêje em erênî lê dinerin. Di civîna Şer û Erdogan de wezîrên derve û hejmarek ji berpirsên her du welatan jî amade bûn. Serdana Ehmed Şerh ji bo Tirkiyê duyem serdana wî bû li derveyî Sûriyê piştî serdana wî ya Erebistana Siûdî Yekşemê duyê Sibata 2025 an. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.